Gavan ku mirov tê tepeser kirin yan perçiqandin ji ber ola wî yan zimanê wî yan ji ber aidiyeta wî bo her kêmaniyekê azinlik bi Tirkî. Bersivdan yan berteka mirovan cûr bi cûr dibe. Hin kes dev ji wê olê yan wî zimanî berdidin da ku xwe bişibhînine piraniyê çoğunluk bi Tirkî. û bi vî awayî ew rûyê zulmdar û zordestan spî dikin. Hin kes jî her berdewam ola xwe yan zimanê xwe diparêzin bêyî ku xema zulmdar û zordestan bixwin û nahêlin ku ew zordest bibne sedema guhertina wan. Eger em behsa zimanê Kurdî bikin, nemaze zaravayên kurmancî û zazakî, kirmançkî. Ew qas kesan dev ji axaftina van zimanan berdaye, ku paşeroja van zaravayan dibin gefê daye. Wisa xuya ye ku ji gelek kesan we tirê ku Kurd zafin û eger ez zarokên xwe hînî zimanê xwe nekim, de gelek Kurdên din hebin ku bi wê peywirê, bi wê wezîfeyê rabin. Çîrokeke gelêrî ya Ewropîyan heye ku ez dixwazim bi we, bi Kurdan ra parve bikim, bi hêviya ku ev çîrok bibe beşek ji zargotin û kelepûrê Kurdan jî. Çîrok wisa ye. Hebû carek ji caran, rehmet li dêwbavên hezir û guhdaran, ji xênî mar û mişkên li qulên dîwaran. Muxtarê gundekî dide zanîn ku şahiyeke mezin dê bê li dar xistin. Ew şadîrewaneke mezin jî di nîva gunda dide ava kirin. Muxtar dibêje çil rezvanên gundê xwe li şûna avê bila mey, şerab ji şadîrewana me ya nû bipêjiqe. Hûn jî gelî rezvanan şerabê ji rezên xwe bînin. Her yek ji wan çil rezvanan xwe bi xwe difikire ku madem 39 rezvanên din dê şeraba xwe bînin, xem nake eger ez avê bidim ji dêla şerabê ve. Lêbelê gava ku roja şahiyê digihîje û şadîrewanê dixine kar, her av jê dipêjiqe. Meger ramana çil rezvanan bi tevahî yek bû û tu kes tiriyên xwe nedan. Li şûna tiriyên Kurdî wan rezvanan avabiyaniyan bijart. Xwedê neke ku enî nivîsa zimanê Kurdî bibe wek şeraba wî gundî. Dirûşma min ji bîr nekin, zimanê ku zarok pê nepeyîvin zimanekî bê paşeroj e. Gelê hevalan ji kerema xwe ra dersa bijarte ya kurmancî û zazakî hilbijêrin. Spas.